Êdî îmkan nema ji bilî qezaya Xuda, Yahya Beg jî di vê şerê de hatiye. Nivîskar û lêkolîner Xalid Sadinî pirtûka bi navê Mîrnameya Hekkariyan ku 380 sal berê ji aliyê Temerxanê Yazcî ve hatiye nivîsîn ji zimanê farisî wergerande kurdî. Di pirtûkê de digel danasîna çand û kelepora beg û mîrên kurdan bi berfirehî behsa gelek bûyerên di dîrokê de jî tê kirin. Yek ji wan jî awayê dewletbûna kurdan e. Li gorî nivîskar û lêkolîner Xalid Sadinî, Çawa îro dewletên wek Moldovya, Slovenya, Makedonya û heta bi Hollandê hebin, wê demê jî pênc mîrateyên kurdan wek dewletê hebûne û bi Osmanî û Sefeviyan re jî li ser wê esasê yanî rêgezên dewletê danûstendin pêk anîne. Ev Temerxanê Yazıcı yanî Temerxanê nivîskar veya Temerxanê muharrir behsa malbata mîrên Hekarya diketin, ne behsa xanedaneke basît diketin. Behsa mala xanedana dewletekê diketin. Wexta ku em bêjin Osmanli padîşahiya Osmaniye yek dewlet bû, Kurda pênc dewlete bûn. Eva Hekarî dewletek bû, Cizîrê dewletek bû, Bidlîsê dewletek bû, Basîdê dewletek bû, Soran dewletek bû. Nivîskarên Kurd li ser pirtûka 380 salî Mîrnameyê Hekariyan dibêjin, ev pirtûk peywendiya dewletên Kurdan yên wê demê û peywendiya mîrên Hekariyan ya bi Faris û welatên din re tevlî hûrgiliyên ku raberî xwendevanan dike hêjayî xwendinê ye. Bi rastî ew gelek girîng e ku piştî ewqas salan peyda kiriye, mamoste Xalid ew peyda kiriye û bo me derê xistiye, ji farisî wergêraye. Ji xwe wî jî amaje pê da ku piştî şerefnameya Şerefxanê Bitlisî ew mîrnameya hem weke edebî hem weke dîrokî jî gelek girîng e, gelek behsa wê serdema xwe dike. Nivîskar û lêkolîner Xalid Sadinî neh salan kar dike li ser vê pirtûkê û ji farisî werdigerîne kurdî. Cilda duyem jî di çapê de ye û cilda sêyem jî di nêzîk de wek tehqîqata pirtûkê û dîroka di navê de wê bê çapkirin. Helbestvan û rewşenbîr jî didin zanîn ku her pirtûkeke ku tê çapkirin bandoreke zêde li ser civaka kurd ya bindest dike. Ji loma jî divê bêhtirîn lêkolîn bêne kirin li ser dîroka kurdan. Azad Altun. Kurdistan 24, Stenbol.